Derbarê seredana Serok Erkanê Artêşa Amerîka ji Sûriyê re armanc û niyaz û her wiha hejmarek ji mijarên girêdayî ev vê yekê ji ber xwe bi du mêvan xwe birêz Hemdo Yûsif siyasetmedar ku niha dê bawekê rasterast dê tevlî bultena me be. Silav û rêz birêz Hemdo. Destpêkê de yekem car e bilindtirîn pileya leşkerî ya Amerîka bi vî awayî seredana Sûriyê dike. Çi wate ji vê yekê heye? Dem baş ji te re û ji hemû temaşevanan re. Wek diyar bû di raporta we de Serokertêşa Cêşa Emrîkî ji Îsraîlê hatiye Rojhilatê Firit. Ew jî di hundirê planekê de ji hazirkirina tiştnî leşkerî himber Îran e. Di neqeba hemahengî di neqeba leşkerên Îsraîlî û Emrîkî de hazirîk çêdibe ji bo mesela Melefê newewî yê Îranî. Hatina Serokartêşê Cêşa Emrîkî Rojhilatê Furat tekezekê dide ji Îranê re, ji Sûrî re, ji Rûsya re ji bo destwerdana wan di hundirê weke em erebî dibêjin mentiqet nufûz Emrîka. Zahirê wê tiştê ku tê xuyanêkirin Emêrka ragihandiye No Serok Ertêşê çûye Rojhilatê Firit ji bo xatirê teqyîma şerê wê himber terorîstê û himber Dewleta Îslamî DAIŞ. Ev yek ya di dua jî wek we di raportê de xwenêkirin mebesta di dua jî êrîşê balfirokê bê pîlot yê Îranî guhertin ser wargehên cêşa Amerîkî di Rojhilatê Navîn de û nexasim derdorî Heqlul Emar û menatiqê ê ku herêmê bitrol in. Di vê hatina wî de tiştekî din jî dixuyanêkirin, piştgirîkê dide şirîkê xwe yê ê ser erdê ku di wê de kir şirîkê wan e hevbeş di şerê terorîstê de Quwat Sûriya Demokratî ye yan jî Qesed ji ber gavê got Şerek ew êrîşekî Emerîkî Îsraîlî hember Îran çêbibe nemaze ev melîsê Îranî di hundirê Sûrî de û zaed Hizbullah qeweta Hizbullah wê bi karekî hember cêşê Emerîkî di Rojhilatî Furat de wê derkeve. Felvedekê tekezekê jî dide hatina wî piştgiriya eskerê xwe dikin di hundirê Şerqîl Furat. Zaid no piştgiriya şirîkê xwe yî ê gor ser erdê şerê terorîstê dikin. Ev tiştekî wê bide xuyanêkirin di demê pêş de bêtir wê Emêrka silah û meseleyên lojîstî wê derbasî Rojhilatê Furat jî bike ji bo ku xatirê bêtir xwe xurt bike himber aloziyek ku di demê pêş de ku derkevin. Tiştê ku vê tiştî jî tekez dike vê nerînê Berî çendrokî di mintîqa Tinif de wek we da xuyanêkirin hêza xwe ew em jê dibêjin Quwet Mexawîr Sewra li wê dekê jî xurt kir û nifşnî nih rahînan kirin û wan çek kirin û hazir in. Ew jî xelkî gelekî giring e ji ber rê li Îranê û li melîsê wê di başûrî Sûriyê diqut dike û di her wextê de jî Sûriya Demokratiyê Rê li Îranê û li melîsê wê li bakurî Sûriyê qut dike ji bo ku wê kirîdora ku Îranî dixwaze xwe bigihîne sahilê Sûrî ya xwe bigihîne pê Libnanê di riya bejê re dirêne, rêyek jê di bakurê Sûrî de ye û yek jê di başûrê Sûrî de ye. Ku ev haziriyana giş di vê çarçoveyê cihêr dibe. Belê. Birêz Hemdo eger em behsa stratejiyeta Amerîkî li Sûriyê bikin, Çi tê xwendin ji van pêngavên Amerîkî ku dê stratejîya wê di pêşerojê de li Sûriyê bi çi rengî be? Stratejîya Amerîkî wek ku wan dayî xuyanêkirin di ragihandinê de, dibêjin ême em hatine em şerê terorîstê bikin, şerê irhabê, şerê DAIŞ bikin. Ev yek. A din pêkanîna biryara Meclisil Emin di du di du 54. Lê evaya Ti rehetîkê nade kesî, ne dewletê iqlîmî û ne heta nîzama Sûrî. Ji ber giştik zanin ku no hedefa ew armanca Amerîka ne vana herduka tenê bi girêdayî. Stratejîk wê heyî, stratejiya wê avakirina nîzamek alemî ne, nîzamek cîhanî ne. Ji dest pê dike ji Behr el Baltîq heta ku digê Taywan. Xelekek jê. Di hundirê Sûrî de ye û xelekek jê di hundirê Iraqê de ye. Yek jê iqlîmê Kurdistan e û îro jî bakurî rojhilatê Furat afin. Gavê ku mebesta Amerîka tenê şerê irhabê baya fe hevalbendê wê ê herî xurt di hundirê Hilfê NATO de ku cêşa di duwayî cêşa Tirkî karîbû destê xwe dabana wan û şerê terorîstê kirbana di hundirê Sûrî de ya di hundirê Iraqê de bi alîkariya cêşek ji cêşê NATO. Lê stratejîya Amerîka girêdayî di Sûrî de girêdayî bi stratejîya nîzamek alemî ne û xelekekî esasî îro tê de ye ew xeleka han Kurd in heger di Sûrî de be heger di Iraqê de be û her demê pêş di wir de dire şereketa wan Şereketa Amerîka bi Kurdar bêtir diyar dibe û ev jî tişta ye ku dihêle ku dihêle Tirkî û dewletên din iqlîmî bêtir bi tirs bin hember meşrûeyê Amerîkî di mentiqê de. Birêz Hemdo eger em behsa aliyê Sûrî bikin, çi di hevkêşa siyasî ya Sûrî de hatiye guhertin ta ku seredanek wisa were encamdan? Wek me da xuyanêkirin Hazirîk heye neqeba Amerîka û Îsraîl de ji bo mesela bernamecê newewî ê Amerîkî û xiyaneyê hazirkirina derbakê çêdibin, lêxistinek yanî. Û berî ana jî bi çendrokî di hundirê Îranê de barfirê bê pîlot bi kar anîn û li mewaqe'nê eskerî xistin û bêtir girêdayî bû bi bernamecê ê sewarîxa û mûşeka û ê teyarê bê teyar. Ev hatina Serok Erkanê Amerîka bi vê pila bilind ê mentiqê haziriya tiştekî gelkî mezin dibe. Nehatî bes got teqîma şerê irhabê bi qaidê quwatê xwe re bike di Rohilatê Furat de. Rohilatê Furat de belê. Lê gavê ku mesela teqîm tenê baya teqarîrê wan her roje dirin, raportê wan her rojane tê rakirin ji wan re. Lê hatiye haziriyê dike pêşgiriya wan eskerê xwe 900 eskerê xwe ê Golhundirê Rojhilatê Furatê hatiye ji şurekayê xwe re Quwat Sûriya Demokratiyê re tekez bike û bi hevdû re ne wekî jî wê tiştna ji hevdû re diyar bikin her yek li gor dewra wî rola wî wê jêr bidin xuyanêkirin di demê pêş de wê çi hebe. Mintîqe herêm li ser Ser qapaxekî gelekî germ e. Wek em dibêjin bi erebî ala sefîhin saxin. Ev sefîha han ne kemî vê zilzala a go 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 mintîqe ji hevdu xist û mintîqe dewletek sax ji cîkî herikand û em dibêjin wek bo tirkî dibêjin û sê mitra ji cihê xwe leqiya. Evaya di zilzalê de lê zilzala eskerî û a siyasî got mintîqê çêdibe wê dewletna bilkamil ji cihê wan bileqîne, xerîta mintîqê, nexşa mintîqê wê bixeyirîne. Cografiya siyasî we bixeyirîne. Fe em himber ber tiştnekî gelekî mezin in demê pêş de. Ev tiştê ku mezin em behsa wan dikin, hukmen bi haceta şexsîk mezin e wek Reîsê Erkanê Cêşa Emrîkî ku bê mentiqê û tertîbata deyne û haziriyê xwe bikin. Belê. Birêz Hemdû tu behsê dike ku dê hejmara ji guhertinin mezin li deverê çêbibe. Li Rojavayê Kurdistanê dê çi guhertin çêbin? Rojavayê Kurdistanê eme ez li gor qenaeta me û li gor ez çavdêrekî siyasî û meselê dişopînim. Deverek tê şeklandin, heremek tê şeklandin. Ev heremaya Amerîka heta hena eskeriyên tenê pêr kar dike û dibêje pêwistiya me pê eskeriyên tenê pê heye ji bo ku xeterê ez şerê DAIŞ bikim. Lê emeliyên tiştê berçav heremek tê avakirin, îdarak tê avakirin. Gavê ku mesela pêwistiya Amerîka eskerî tenê baya, wê pişta xwe daba vê îdara han û wê hiştiba ku Tirkî derbas bibe. Vê îdarê xerab bike. Lê ev îdara han jêr muhim e wek çilo ku iqlîmê Kurdistan ji Amerîka re muhim e û heleqa gelekî giring e di meşrûeyê Amerîkî de di avakirina Şerqil Ewsetekî ne ya nîzamek alemî ne. Wilo jî Rojavayê Kurdistan jêr giring e. Lê tiştek li vê dekê dimîne. Îcarê ka wê rengê ev iqlîmê got Şerqî Furat di Rojavayê Kurdistanê de çêdibe. Sualat nî hene, pirs nî hene ew xwe ferz dike. Wê rengê wê çawa be, têkeliya wê bi iqlîmê Kurdistan re çawa be û çi bandora wan wê ser hevdu hebe. Ya heltera wê her iqlîmek cuda bi ji hevdu ya di demê pêş de her go meşrûyê Emrîkî bi kêr bê û xwe isbat bike li ser erdê. Wê şeklê elaqê di neqeba Rojava û Başûrê Kurdistan de bê guhertin. Ê min di baweriya min de di demê pêş de wê şeklê elaqê ew têkeliyê di neqeba Rojavayê Kurdistan û Başûrê Kurdistan wê bi rengekî îcabî wê pêş de here. Ji ber xeta Amrîkî tê xwestin ku heremek ji ji sînorê Îranê hetanî Behra Gewr bê avakirin, kîrîdorek ji îqlîmê Kurdistan re çêbibe heta ku bigihe ava mezin. Û ji ber vî alî em dibînin Tirkî, teheruka Tirkî gavê ku dixwaze mentiqa Rojavayê Kurdistanê parçe bike û her deverekê ji deverê din vediqetîne û cuda dike, Dixwaze wî kirêdorê han li Qrîmê Kurdistan bibirre. Armanca wan li gor li gor nerînê wan ê stratejiyê dûr hedef ev e. Hedef muhasara Iqlîmê Kurdistanê di hundirê Rojavayê Kurdistanê de. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Hemdo Yûsif siyasetmedar li ser şiroveyên ku te dane me.